فروکên hevbendiya navdewletî li bajarê Menbicê du navendên Daişê kirine armanc. Kosuh 2 kîlometran dikeve nêzîkî sînorê Sûriya û Tirkiya. Her wiha firokên hevbendî hin navend yek ji wan ya çandiniya geşt û kalî li ser ya Tarablosê kiriye armanc. Di encam de ew navend têk çû û hin jê endamên Daişê her wiha hejmarek ji sivîlên dor pêçkirî di wê navendê de hatine kuştin. Navenda di duan aşên bajêr yê dikevin bakurî bajêr ya ku tên askirin bi aşên herî mezin û yê ku bi tena xwe heta vê gavê kar dikin ji dema ku dibin destê rejîma Sûrî de bûn û taneha tê zanîn ku rêxistina Daeş hin tank û amêrên leşkerî di wan aşan de dihêlan. Li aliyekî din li gor jêdera Sûrî ya mafê mirovan îro duşembê hêrîşên esmanî bi serokatiya Amerîka birine ser sayloyên genim û hin armancên din li deverên dibin destê rêxistina Daişê de li bakurî Sûriya. Netewên yekgirtî di heftiya borî da rêxistina Daişê ji xwe re dixe armanc bi hevkariya hevbendê xwe li Sûriyê. Her wiha hejmarek ji hêrîşan li ser Iraqê ji destpêka meha borî ve hatine kirin. Rêveberê jêdera Sûrî ya mafê mirovan Ramî Abdurrahman ku hêrîşên li ser bajarê Menbicê sivîl kuştina ne leşkerên Daişê serbar kir yê ku hatine kuştin karkerin di sayloyan de û ew nan ji xelkê re dabîn dikin. Hejmara kuştiyan nehatiye naskirin. Jêderê ameja boyekê kir ku artêşa Sûrî hin hêrîş li ser parêzgeha Helebê şeva borî pêk anî bûn. Netewên yekgirtî dibêje ku ew dixwazin baregihên neftsê yên ku malbatan bicih dikin bixin armanc. Ameje kir ku hêrîşên din westgeha Gazê ya Konîko li bajarê Hemsê ji xwe re kiriye armanc. Her wiha hêrîşên Amerîkî hin dever ji parêzgeha Hesekê li bakurî Rojhilatî bajêr nêzîkî parêzgeha Reqay li xwe girt bûn. Adile Ehmed, Programa Ark.